Temaşevanên birûmet, guhdarên ezîz, êvara we bi xêr û xweşî be. Xelekek nuh ji bernameya Çûriskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman, îmam û xetîbê Camiya Farûq li bajarê Qamişlo. Guhdarên delal, rojane em carek tê hilbijartin û li ser diaxivin. Hem jî em demekê vediqetînin ji bo bersivdana pirsên we, heger hûn bixwazin tevlî me bibin yan jî pirsên we hebin, çi di riya weşana zindî re, çi di riya WhatsApp re, çi di riya telefona erdê re. Destpêkê bi xêratina Seyda bikin, êvara we bi xêr bi Seyda. Xêr û selamet serçav. Xêrê hatin ser Xwedê bavê te Xwedê xêra te mezin ke. Cezakallah. Guhdarên delal heger pirsên we hebin 429 101 ev numra me ya erdê ye. Whats û Viber 093 82 80 81 4 Weşana zindî jî Bûyer Erebî di riya komîtekê re hûn dikaribin ji me re rê bikin. Înşallah em ê karibin bersiva pirsên we bidin. Mijara ku îro hatiye hilbijartin guhdarên delal çaksazî çareserkirina pirsgirêkan di navbera mirovan de. Gelo giringiya wêna li cem ola îslamê çi ye? Ew lihevhatin, pirsgirêkên ku di navbera xelkê de çêdibe, di nav mirovan de çêdibe, ew çareserina çareserkirina wan pirsgirêkan, lihevhatinê an jî em bêjin çaksazkirina wan pirsgirêkan. Em bêjin mecalat û derfetên ku di islahê di navbera xelkên din çi ne? Gelek pirs wê di vê mijarê de hebin, em ê ji seyda bikin. Ji xwe di destpêkê de em nas bikin gelo ola îslamê çi girîngî, çi ehemiyet, mekanet dayê ew çareserkirina pirsgirêkan, islaha di navbera xelkê de. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين خود تعالى رجع وتفدا قبول بك إن شاء الله خود تعالى ما بك جوا كسيكو خود تعالى وأزا بك أجري جهنمي وما بك جنة خدا إن شاء الله تعالى دەستپێکێ دا سەر مەسەلە یعنی مژارا مە سەر حرمەتە ئنو ئنسان ژەv بغەیدن دە ئسلامێ دە گلێکی مەزنە و فەضلە ئنو ڤێجە یێ دۆراوا ڤێجە وا لەڤ بێنن یعنی طبعا دەستپێکێ دە خودی تعالی گۆتە مەلایکەتە یعنی سەر مەسەلە خلقەتە باڤێ مە ئادەم و بەشەریەتێ وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. يعني خود تعالى علم دا ملائكته گوت گو ئەزێ مەخلوقەکی چێکم بەشەر وێ خەلیفێ من بێ لە ف يعني خەلیفێ خودێ چییە؟ خەلیفێ خودێ معنات وەختێ ئینسان خەلیفێ خودێیە divê li erdê û vê dinyayê vê erda henê emaret bike bi başî, bi qenciyê, bi islahê yanî fesadê neke, kuştinê neke ji ber ku wextê ku melaîketa got got etec'elûn fîha men yufsîdû fîha we yesfîkû dîma yanî kuştinê dikin. Taban li vir ulema tefsîr di tefsîr di vê meselê de hene yanî dibe tefsîrek dibêje dibe dibe mexlûqat dî hebûn beriya yanî beşer da da kevin erdê yanî ew jî ketin di va şaşîtiya de keeno yanî ino beşer jî wê bikevin va xeletiya de yanî keeno ew ino Xwedê Teala taban wextê di Quranê de nesekî dibêje di pey nes re tefasîlên hene Xwedê Teala tefasîlên nes temamî nabêje. Fe keeno keeno Xwedê wextê ji war got go go îz qala rabbuke lil melaîketî înnî caîlun fil ardî xelîfe ino ew xelîfeyê min ew beşer wê ji weke dibêj ji adatê we ew ji efalê we ev tişt jî bin yanî wê filan tiştî kin filan tiştî filan tiştî kin fekanu melaîketa ne ji bo ne ji bo yanî ino yanî haşa ino ser emrê Xwedê yanî temerudê dikin welakin wek istifsar ya Rab yanî tê çilo tê wa bixiye de we hum yufsidûne fil ard we yesfîkûne dîma hawlo fe des ev dan destpêka yanî xeleka me de ino însan jê tê xwestin mezal te xelîfê Xwedê yî. Tu ne tişkî biçûçkî yanî. Însan yanî wextê ku bi nezrek mezin xwe meyzênê nakeve xeletiya de. Tu di ehsen teqwîm de çêbûyî. Ehsen teqwîm e. Fe tu li cem Xwedê Teala weleqed kerremna benî Adem. Tu mexlûqekî mukerrem î. Yanî heta ji te heta ji te werê ino tu danekevê mustewakî kêm. Ji ber wilo ulema dibêjin, alimek ji ulemayê misilmana yekî mezin dibêje, dibêje dibê însan Xwedê Teala weke dibê şehwe dayê de û aqil dayê de. Temam. Melaîket Xwedê Teala aqil dawe şehwet nedawe. Temam. Û heywanat Ezekumullah Xwedê Teala şehwe dawe aqil nedawane. Fe dibê wextê ku însan Aqilê wî na zora şehwa wî bir, dibe wê dakeve bikeve mesafî melaîke de, wê bikeve dereca melaîketa de cem Xwedê Teala. Û dibe wextê ku vêca şehwa wî zora aqilê wî bir, haşa wê dakeve mistewa heywanata de. Fe heta ji însan were gerek nehêlê ku şehwa wî, atîfa wî, weke dibe qehra wî, Yani insan Tasarrufatî, exlaqî. insan bi tebîeta beşeriyetê Xwedê Teala dibêje welew şa'a rabbuke lece'ale lece'ale ennase ummeten wahide we la yezalûne muxtelîfîn. Yani el-îxtîlaf yani tebîet el-beşer e. Temamen. Fe welakin inu ew xîlaf wextê çêbû ew îxtîlaf heta ber nebê sebebê tiştek mestir inu bigihê heddê lêdanê, kuştinê îla axîrîhî. Yani negihê hedekî. Fe ji ber wilo yani xaseten yani di warê mesela misilmantiyê de Xwedê Teala dibêje innemel mu'minûne ixwe fe aslihû beyne exeweykum wettequllahe leallekum turhamûn. Yani birayê hevdû ne, navbera hevdû xweş bikin, ji nexeydin, bere fesad nekevê neqebîna we de. Kerahiyet, huqud, bexda, Rabbena la tec'al fî qulûbîna xillen lillezîne amenû. Yanî tu huqdê tu nekî dilê me de ser birayê me ê misilman. Fe Xwedê Teala taliya ayetê dibê leallekum turhamûn. Wextê hûn wilo bin, hûn ê xwe bikin mustehiqê rehmê. Ji ber ehlê rehmê bin ji bo Xwedê Teala jî rehmê li we bike. Ema wextê ku giha fewra û xedab û weke dibê ev ne Li pey şeytan çû. Belê. Li vir meselek gilkî muhim heye. Ino el-ğedeb ji kî ye? Ğedeb ji şeytan e. Belê. Ji ber wilo Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye wextê yek ji we qeherî ket halet el-ğedeb de ber herê desmêj bigirê. Çima nê? Şeytan ji agir e û av agir tefênê. Tamam. Keno ew weswesa wî ne yanî weke dibê bi desmêjê diçê. Ew sivik dibê. Subhanallah. Fe fe Xwedê Teala em hezirandine. Me zêre gotiye eno şeytan edû we ji we re nas kin dijminê xwe dijminê we kî ye. Xwedê Teala di Quranê de sureta Yasîn de dibêje dibê elem a'hed îleykum ya benî Ademe ella ta'budu şeytane innehu lekum edûwun mubîn ve en i'budûnî hâzâ sîratun mustaqîm. Ev riya Xwedê ya rast e. Ji ber em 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 di her pênc ferza de her rik'etekî de em bi ihdîna siratel mustaqîm yanî tu me şaş nekê riyê xwe re ya Rabbî me têre me nebê. Xwedê Teala dibêje we enne şeytane lekum aduwwun fettexîzûhu aduwwa. Fewxtê ku min dijminê xwe nas kir taban ev muqeddîme hanê muqeddîme ino mesele hecr û qutbûnê û xeydê û qeher û lehezatil xedeb ev heme em dixwazin ino sebeb ji ku dê tê ji mesela şeytan. Welakin anaha em di Remezanê de em zanin şeytan girêdayî ne. Fe Xwedê Teala Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam İza dexele Ramazan futihat ebwabul cinan ve suf ve ugliqat ebwabun niran ve suffidat şeyatîn. Manato li vir daîmen em bêjin wextê ku meselek çêbû ew mişkilek çêbû ew yanî tiştek çêbû weke ev meseleyê hanê Mane tu ji nefsa te ye. Îzan tê nefsa xwe nas kî. Ji ber ku ana şeytan girêdayî ne. Eleqê şeytan jê nîne di vê meselê de. Fe em werin ser mesela no di İslamê de mesela yanî qutbûnê. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê tufettehu ebwabul cenneti yewmel îthneynî we yewmel xemîs. Her duşemb û pêşemb Deriyê Xwedê Teala deriyê ceneta xwe divekê. Çilo yanî ino deriyê mexfîrê, deriyê tewbê, deriyê rehmê Xwedê Teala divekê. Ji ber wilo Pêxember aleyhî selatu weselam her duşemb û pêşemb bi rojî bû. Rojî digirt. Digo ji ber ku emal tê de diçin cem Xwedê, ez dixwazim emelê min herin cem Xwedê û ez bi rojî. Allah. Fe dibêje tufettehu ebwabul cenne yewmel îthneyni wel xemîs feyuğferu likulli ebdin la yuşriku billahi şey'a. Çi ebdekî Heme şerîka ji Xwedê re çê nekê, ev gunehê dî Xwedê Teala wê efû bike. Ji ber ku deriyê rehmê û tewbê gelek in. Es-salatu ila s-salat. Ve Ramadan ila Ramadan vel umre ila umre ve yanî tewbe, îstixfar. Yanî însan wextê ku çiqa guneha bike wextê ku tê berê xwe bide Xwedê Teala, Xwedê Teala tewbeyê qebûl dike. Yebsutu yedehu billeyl liyetûbe musî'u nehar ve yebsutu yedehu binnehar liyetûbe musî'u leyl ve hekeza heta tetlu'eş şems ew yetlu'el fecr. Fe fe Xwedê te Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam çi ebdekî heme şerîka ji Xwedê re çênekî Xwedê Teala wê wî efû bike. Ji ber Xwedê Teala di Quranê de gotiye Innallaha la yexfiru en yuşreke bihi ve yexfiru ma dûne zalike limen yeşa. Dûne şirk çi guneh bê yanî muarad e ji rehma Xwedê re û ji mexfîrê re. Fe çi însanekî şerîk dibêje fe yexfiru li kulli ebdin la yuşriku billahi şey'en illa raculen kanet beynehu ve beyne exihi şehna. Illa ew kesê ku neqebîna wî û birayî de şehna yanî weke dibê xeyd, dilmanî, weke dibê qutbûn ev neqebîna we de heye feyuqalu Xwedê Teala dibêje dibê enziru hazeynî heta yastelîha gunehê wa bihêlin ser we heta ku li hev werin. Li hev werin. Yani mesele gelek muhim e fe. Fe xwe pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam dibêje la teqata'u. Yani muqata'a hevdu nekin. We la tedaberu. Wek dibê pişta xwe bidin hevdu her yek li malê xwe. Na. We la tebagadu. Buğd. Kîn û huqud. We la tehasedu. We kûnû îbadullahi îxwana. Ma Xwedê Teala çi ji me çi ji me dixwaze yani? Bes dixwaze ku em em qenc bin ji hev re, em ji hev hez bikin, em xêrê ji hev re bixwazin. Yani Xwedê Teala vê ji me dixwaze yani. Xwedê Teala ne bi hacetî me ye û wextê ev heta îbadat ji bo me bigihînin hevdu wek me gotî yani ji xêrî vê ji vê xelekê yani ino îbadat tev de ji bo wilo ne yani. Ino mêja mêj nehiya te ji xerabiyê dike. Rojî Dihêlê ku têr bi şiûrê feqîra bihsên, tekaful îctîmaî çêdibe, tadamun çêdibe, yanî mujteme nêzîkî hev dibe. Hec wilo, zekat wilo, yanî ê têr malê xwe didê feqîr, ê feqîr nahesdiyê de, ê têr jî weke dibê wilo eleqetê hişêkirinê çêdibin wehekeza. Fe îbadet tev de vê ji me dixwazin. Hedîsek dî de pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam, dibêje la tebaxadu we la tehasedu we la tedaberu we kûnû îbadallahi îxwana we la yehillu li muslimin en yehcura exahu fewqa thelath. Yanî ino taban ev ê dî me gotin mana wê çi ye? Bes mana ino la yehillu li muslimin en yehcura exahu fewqa thelath taban gelek rîwayet hatine. Rîwayetek muttefiq serê neqebîna emmê hedîs dibêje la yehillu li raculin en yehcura exahu fewqa thelath yelteqiyanî feyu'ridu haza we yu'ridu haza we xeyruhuma ellezî yebde'u bisselam. Yanî mana wê çi ye? Ino zêdeyî sê roja çê nabe mero muqata'a hevdu bike. Mero jev bixeydê. Yanî guneh evna di neqebîna Xerîba de. Temam. Fema baluk neqebîna ehla ew bira bira û bira ew weke dibê ehlê ehla bi xwe. Û pêxember dibêje aleyhî selatu weselam la yekûnî la yekûnî lî muslimin yanî çê nabe ji însanê misilman re mêrkê misilman en yehcura muslimen fewqa thelâthetin fe îzâ leqiyehu selleme aleyhî thelâthe mirar Kullu zalike la yeruddu aleyhi feqed bae bi ismihi. Yanî wextê ku xeyd çêbû wek me gotî xîlaf tebîeta beşer e. Welakin wextê ku tu çûyî te ew dît silafê lê bike. Û ne ne bes carekî tenê jî. Tu bê wela min silaf lê kir û silafa min nevegerand. Yanî heta sê cara Divê silafê lê bike. Heger li te nevegerand, hingî te zimeta xwe berî kir li pêşiya Xwedê Teala, kî dira jê guneh? Ew terefê dî. Ê ku silafê navegerênê. Ê ku naxwazê vê xeydê rake. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, dibêje fe in fe in merret bihî thelathun yanî sê roj Feleqiyehu felyusellim aleyhi yanî zêdeyî sê roj de her çê nabê yanî li dunnê sê roja de ew jî çima nê Xwedê Teala mecal daye ino yanî erê qehr çêbû mewqifek çêbû yek esibî yek bêhnayî teng bû welakin heta sê roja qî bêhna te fera nebû rojek du roj sê roj Yanî ji vê qasî ve 72 saet te re ne yanî tu li xwe vegerê ew meselen mubadereke sulhê çêbû îla axirî. Fe dibê fe in redde aleyhî feqed iştereke fil ecr we lem yerudde aleyhî feqed bae bil îthm. Ew kesê ku nexwazê sulhê û xêrê bixwazê ew dira jê guneh. Di rîwayetkê de pêxember dibêje bi fe innehuma nakîthanî ew di rîwayetkê dibê nakîbanî anîl heq yanî qîma heqî nekirin navbera xwe de ma dama ala siramihima we ewweluhuma fey'en yanî rucu'en ê ku ê ku ewilî vegerhê dibe yekûnu sebquhu keffare yanî ew vegerandina wî ku berî êdî vegereha dibe keffare ji wa gunhê wî ê ku çûyî re. Ew bi sebebê wê ew çend rojê ku xeyîdiye Xwedê Teala wî efû dike ji ber ku ewilî ew çû. Belê sibaq bû. Fe ji ber wilo dibê carekî Muhammed ibn el Henîfîye evna Henîfîye pîreka Seyîdna Elî bû kerremallahu wecheh. Û taban berî berî wê kî bir bû? Fatîma keça Pêxember aleyhî selatû weselam. Fe dibê Muhammed kurê Henîfîye û Hesen ew Husên yek ji wan e dibêje vxeyîdîn. Yanî çê dibê neqebîna sehaba de çê bû. Fe dibêje dibê berî sê roj derbas bûn rabû Muhammed şiyan de ji Hesen re. Dibê gotiye de got ez karim werim cem te û dilê min li aliyê te safî ye. Bes pê ceddê te gotiye ew ceddê wî ye ne ceddê wî ji ber ku ev ne kurê pîrek kedî ye. Ceddê wî ji ber ku bavê diya wî ye, bavê Fatîma ye. Gotiye de got ceddê te gotiye we xeyruhuma men yebde'u selam ez dixwazim ew xêrî ew qenc ji te ew qencî ji te derkevê berî min. Fe wextê ku rîsale giha wê dibê rasan Hesen da xwe Çû wî çû silav lê kir. Yanî wextê ku yek biya Xwedê û diriya pêxember de bê aleyhî selatû weselam umûr xweş in. Fe dibê wextê ku heqî yanî neqebîna xwe de de her israr kirin serê belê. Fe innehuma yanî mata ala fe rîwayetek dibê fe in mata ala siramihima lem yedxula el cennete cemî'an. Yanî vêca heger her du bimênin ser xeyda xwe Yanî her du nakevin cennetê de. Ji bi sebebê vê vê muqatayê ew. Wellahî beriya di sê sala li cem el harê hara ku mizgefta ez lê di do jev xeydî bûn. Birayê hevdu bûn ji dê û bav. Elmuhim yek ji êm çûn cem ê mezin me got mubadera silhê piştî terawîha me got em ê çin bi ziyareta nexweş jî û hem em ê bêjinê de ji bo ew birayê xwe lev werin. Em çûn Taban nexweş e û xitiya mezin e yanî bi emir. Yanî dilî tenik e û wextê em jêr me jêr got û di Remezanê de bû. Elmuhim camêr got yala xatirê we û xatirê Remezanê û ji bo Xwedê û ez ê pêre lev werim birayê xwe re. Birayê em rabûn me got çi me got em ê çin bi îtîbar ev nexweş e û ê mezin e em ê çin ê biçûçik ênin. Em çûne cem wî ne me kir û nekir û ala ala esas tedeyun heye û ala esas yanî Me kir û nekir nehat, birayê xwe re lev nehat. Û wê bêje muamerat û nizam çi û xerb û nizam çi û tenzîr ji me re kir. Talîkê min jê re got, min got ana min got xerb û muameratê xerbê dibêjin te birayê xwe re lev lev newa. Yanî dev ji va tenzîrê û va mesela berde. Tê ê welhet nayê talîkê nehat. Bo sala dî di Remezanê de subhanallah birayê wî emeliya qelb meftûh çêkir. Û çend rojkî pey re wefat kir. Dîsa di Remezanê de. Û birayê xwe re neşixilî. Yanî musîbet e. Ev ev qutbûna henê. Fe Xwedê Teala dibêje dibê Fettequllaha ve aslihû zate beynîkum ve atî'ullaha ve rasûlehu in kuntum mu'minîn. Belê. Em ji bo kesên ku li me guhdar dikin û li bernameya Çirûskên Rojiyê guhdar dikin gelî temaşevan û guhdaran. Heger pirsên we hebin li ser numera erdê 429 101. An jî di riya WhatsApp û Viber re 093 82 80 81 4 Weşana zindî Bûyer Erebî ew jî di bin xizmeta we de ye hûn dikarin di riya komêntekê re pirsê xwe rê bikin em ê hewl bidin ku hûn karibin li we vegerînê an jî bersiva bidin. Mijara me îro li ser islah e ew çaksazkirina xîlaf û cudabûn û em bêjin pirsgirêkên di navbera mirovan de ku çawa çareser dibin. Seyda em bêjin mecalat il islah di navbera xelkê de yanî em bêjin çi çi mecalat hene? Beriya mecalat ez dixwazim hinkî dî di vê meselê de yanî însanê ku ku jev xeyîdî bin ez dixwazim bêhtir his bikin. Yanî çiqasî di îslamê de mezin e yanî meselê meselê xîlafê û qutbûnê yanî. Wek me gotî yanî xîlaf tebîeta beşeriyetê ye yanî. Xwedê gotiye welew şa'a rabbuke lece'ale men fi'n-nasi lece'alen-nase ummeten wahide wela yezalûne muxtelifîn. Yanî xîlaf ev tebîeta beşerî ye. Welakin Li vir çi heye ino însan wextê ku xîlaf çêbû yanî gerek ê dora we mubaderê qenciyê çêbibin. Ma'elesef yanî hingî vî wextî. Yanî însan dilê xwe safî nake li aliyê birayê xwe. Yanî însan wextê ku dibîne ku xîlafek çêbû, wextê li wa difericin dixwazin ku yanî hevdu bikujin. Yanî wilo hinek hene wilo dilê wan e weke dibê xêrê nexwazin. Fe yanî heta ino pêxember gotiye aleyhî selatu weselam di vê mijarê de gotiye leysel kezzabu ellezî Yuslihu beynen nas ve yequlu xeyran ve yunemî xeyran. Yanî dibêje dibê heta di vê mesela yanî sulhê de wextê haşa yanî tu derûa jî bikê heser te nahesibê derû. Yanî dibê leyse bil kezzab ellezî yuslihu beynen nas feyunemî xeyran ve yequlu xeyran. Yanî meselen çilo di dojev xeydîne. Mamosta Îmad çû ket neqebîna wan de. Çû cem vîna gotiye de go wellahî ev filan kes yanî erê yanî hûn nexîlaf çêbûye bes wellah dixwazê bi te re werê û tiştek dilî de nîne û ana ez cemê têm û behsa te ji xeyrî bi qencî nakê. Werê cem êdî jî bêje bê wellah filan kes û ew jî dixwazê bi te re werê lê dibê belkî min bixicilênê wilo nêzîkî wan yanî mano ev ev tişt hemû çênebû. Belkî dişe cem vî ev zirta dike û ew dibêje bes ez nema a bes ew weke dibê dixwazê wan nêzîkî hev bike fe welew weke dibê cem me derû ye bes cem Xwedê Teala ne derû ye fe dibê heta wan nêzîkî hevdû bike dibê ser nehesibê derû. Û pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê ela edulluke ala tîcaretin ser kesê ku ku yanî sulhê dikin nav neqebîne insana de dibê ela edulluke ala tîcaretin gotê sahabî qale bela qale sil beynen nas îza tefasedu we qerrib beynehum îza tebaedu wextê ku xîlaf çêbû wa bigihên hevdu wextê dûrî hev ketin Wa nêzîkî hev ke. Ne însan kêfayî werê û bê bêhtir yanî yanî weke dibê wa dûrî hev bêxê. Hedîsek dî de pêxember dibêje aleyhî selatu weselam gotiye Ebû Eyyûb, Ya Eba Eyyûb, ela edulluke ala sedaqetin yuhibbuha Allahu we resûluh? Dibêje bela ya Resûlullah, gotiye tuslihu beynen nasi iza tebagadû we tefasedû. Û Xwedê Teala çi dibêje? Dibê la xeyra fî kesîrin min necwahum îlla men emara bi sedaqetin ew ma'rûfin ew îslahin beynen nas. Tamam. Weke dibê di va her sê tişta de xêr e wekî dî ew weke dibê gotinê wan e salfê wa tev de ne ji bo tişkî ne. Fe pêxember dibêje aleyhî selatu weselam hedîsek dî de dibê ela uxbîrukum bi efdale min dereceti saim الصيام والصدقة والصلاة يعني درجة الصيام والصلاة طبعا علماء قلت اف ايه نوافل ندن اكوش فرزات شيترن يعني دبن فرزارة مسألة الإصلاح بين الناس فقال فقال أبو الدرداء بلى يا رسول الله قال إصلاح ذات البين فكأنه يعني إصلاح ذات البين أوجي عبادته يعني تهرد الدول في بيني وەکە سەیدنا ئەو ئەوزاعی دبێژێ دبێژێ ما خطوة أحب إلى الله عز وجل من خطوة في إصلاح ذات البين تمام يعني دبێ الجەم خودێ تعالى گاڤا کو تتاڤێژێ پشتی عیبادەتێ را تشتێک وەک الجەم خودێ باش نینە وەکە کو دگاڤەکی باڤێژێ صلاحێ نەقەبینە د مرۆڤا دە بکێ د کەسا دە بکێ و سەیدنا عومەر دگۆت طبعا عومەر ملهم بوو سبحان اللە گۆتنی نە دگۆت دگۆ رد الخصومە وەختێک و قەضا چێ بوو دگۆ وا ڤەگەرێنن ji ber ku tiştê ku bi qeda hel dibê piştî wê nare dibê qutbûn ne dibê yanî hevdû gihandin mehakime yanî ino gihan bû bêminnetî yanî dibêjê dibê çi Dibe dibe Ruddu l-xusûme hetta yastalihû fe inne fasl el-qedâi yuhdithu beyne el-qewmi el-dagâin cem'u dagîne yanî weke dibe huqdê dike dilê wana de Bexda yanî fe ji ber wilo ana mesele xaseten di meselê aîlî de userî de yanî neqebîna jin û mêr de ana qadiye şer'î wextê ku qadiyek talaq diçê ber destî ne Zû bi zû bet nakî. Yanî wê bêjê her her celseke dî werin wê celsek dîn ew çi mecalê dê dibê belkî esa we leelle sulh çê bibê. Belkî mubaderek çê bibê. Belkî lev werin. Yanî ji ber ku wextê ku qadî bet kir qerar telaq xelas bû qutbûn. Belkî zarok pey wa de hene, belkî ma wê mal pey wa xira bibe. Heta jî belkî qadiyên hene dikin deh celsa û 12 celsa bes ji bo xatirê yanî lev were. Mexzak jî heye rastî. Taban ev. Fe Muhammed ibn el-Munkadir dibêje dibê di zilam di di camî dibê camiyê dibê wek dibê wilo dilmanî ket neqebîna we de. Dibê rabû ez çûm cem neqebîna we de dibê ma fê fema ziltu bihima heta staleha. Dibê yanî min neqebîna we çûm û hatim heta min neqebîna we xweş kir. Dibêje dibê Ebu Hureyra wextê wilo dîtiye gotiye men aslaha beyne ithneynî istewcebe thewabe şuheda. Yanî thewabê şehîd li cem Xwedê çiqasî bilind e? Yanî li cem Xwedê gelek bilind e. Dibê ecrê wî bi qay ecrê şehîd e. Ê ku neqebîna di kese de yanî xweş bikê. Fe dibêje hedîsek dibêje dibê en-nemmâmu sâ'i fil fesâd min şerrî îbadillah. Ê ku vê cevkîn e, ê ku xelkê neqebîna wan nexweş dikin. Dibê li'ennehu yuferriqu beyne'n-nâsi ve yeqta'u silatil mehabbeti vel meweddeti beynehum. Û alimkî dî gotiye, gotiye, gotiye ê nemmam şerrî wî serrê şerrê ê sahir xirabtir e. Yanî di sahir di îslamê de gilkî ne baş e yanî emelî ne. Dibê çima? Dibê ku ê ku nemmam ê ku neqebîna xelkê xira dikê dibê dibê karê tiştê di lehzekî de bikê di saetkî de bikê belkî ez sahir di heyvekê de nikaribî wî tiştê bikê. Yanî heta ê sahir emelekî bikê ku neqebîna di duwa xira bikê dibê belkî bi heyvek jêr divê. Ev ê dî xîlalê kêlîkê de gotinek ji vîr go yek ji vîr go ji ber wilo yanî nemmam ê pere xweş zanibê Ino sebebek ji sebebê ezabê qebrê nemîm e. Ê ku neqebîna xelkê nexweş dikin. Ji ber hedîsa Pêxember aleyhî selam dibê dibê resa dibê meşa merre nebî sallallahu aleyhi ve sellem bi haitin min hîtanî el medîne yanî tirbek ji ê Medîne dibê feweceda raculeynî yuezzeban thumma weqefe bi canibil qebreyn Feqale, Yu'ezzeban we ma yu'ezzebanî fî kebîra, ey yu'ezzebanî fî kebîra, yanî tişkî mezin kirine. Qale, El-ewwel kane yemşî bin-nemîme, neqebîna xelkê nexweş dikir. We kane el-thanî la yestetîru min bewlî, meselê necasetê wan e. Fe ser pirsa te mecalatê islahê di navbera xelkê de. Ji mecalatê islahê, islah neqebîna cemaat e. Ew. Eqwam e, ew şuûb e, ew dewlet e. Ya taban Xwedê Teala dibêje we in taîfetanî minel mu'minîne iqtetelû fe aslihû beynehuma fe in begat ihdahuma alel uxra feqatilû letî tebgî heta tefî'a îla emrillah heta vegerê ser riya rast yanî meyla ê mezlûm bikin ê ku yanî taxî nebûye. Fe ev mecaleke ino tê xwestin ma'el esef Îro elesas ê ku ser vê meselê dişuxulin, e'la hey'e îro dinyayê de Hey'et el-Umem el-Muttehide me'el-esef nikarin yanî çareserî dineqebîne mişkilekî duwelî bikin. Îlla îbarat tendîd, şecb, istinkar wek van e. Ema ino emeliyen ser erdê ti la hewle lehum we la quwwe. Fe fe evna mecalek ji mecalê islahê ye. Mecalê di du e el islah beyne el usra. Ya xaseten neqebîna jin û mêr. Ew neqebîna bira û bira. Ya fe Xwedê Teala dibêje we in xiftum şiqaqa beynihima yanî in we jev fe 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 beynî feb'athu hekemen min ehlîhî we hekemen min ehlîha. În yurîda islahen yuweffiqillahu beynehuma. Yani Qanûn e, şerîet e. A xaseten ana wellahî mamosta belkî heftî nîne derbas nabê ser me. Îtîbar cihê me weke dibê mesela melatî û camî mizgeft yanî belkî heftî ser me derbas nabê belkî halete ku do û sê jî meselê berdanê têne ber destê me. Fe ev mesele gelekî zehf bûne. Çima ne ji ber ku em heqê xwe xweşik îstimal nakin. Yanî ana zilam Xwedê Teala telaq kiriye destî wî de. Ala esas eno ê bi aqil e yanî er-ricalu qewwamûne ala nîsa bîma feddelallahu ba'dahum ala ba'd we bîma enfeqû min emwalihim. Fe fe ew zilam ca gelek cara ez ji war dibêjim yanî hûn heqê xwe îstimal dikin ne heqê hûn ne meşrû îstimal dikin. Heqê we şer'î ye bes hûn ne bi uslûbek ew bi rêke xwe Yanî rast hûn îstimal dikin durist. Daye te welakin hiştiye hela talî. Walla ez mucerred ez hatim malê xwarin ne bi kêfa min e her tu berdaye. Ebgadul helalî. Ebgadul helal. Yanî bi xîlafek çûçik ser zarokê ser tiştek her tu berdayiya. Yanî îslamê çiqas çiqas berî wê danîna. Gotiye munaseha wê ne, gotina xweş, şîret. Gotiye Yanî hecra wê ne, ana em di mesela warê hecr de ne, di vir de çê dibê, Îslamê heq daye. Welakin hecr çilo? Yanî heta hecr gotê hinek gotiye pişta xwe bidiye de. Yanî ne wela here li malek dî raza. Şeklî. Ew meselen li xurfa dî ne mişkile ye. Piştre wê bitirsêne. Piştre ev hemî çênebû giha heddek ino Yek ji ehlê te, yek ji ehlê wî ne, belkî lev ronin, belkî lev werin. Wextê ev jî çênebû, ev tayalîkê weke tu bê el-hel el-exîr hingî tê îstimal bikî. Ema ê niha te dît tiştekî biçûcik îstimal kir. Wel-iyazu billah yanî. Fe-el-islah beyne xaseten mesela el-usra û neqebîna jin û mêr. Hedîsek hatiye dibêje eş-şeytanu yedau arşehu alel-ma. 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 Heta ev na jî malûmek e. Dibêje dibê ev museles Bermuda. Taban ev qewlek e yanî. Wilo qewlek heye yanî weke dibê ne sabit e dîniyen. Wilo ulema istintac kirine. Dibê museles Bermuda taban yanî heta îro luxz e. Yanî teyara, sefîne çi kesekî heye wir îxtîfa bûye. Dibê belkî ew der cihê şeytanê mezin li wir de ye yanî. Ev wilo معلومك على سبيل ال... طبعا الجمل دينيا نفس ثابتة يعني ولكن اف حديث هاتية انه الشيطان يضع عرشه على الماء فيرسل اعوانه دبي زلامي خود الشيني وك دبي جيش خود الشيني هرن هرن خرابوينه خرابيه بكن شغل او دبي دشن پشتی دڤگرهن دبي يكتي دبي ما زلت به Ez bi yekî ve mam heta min hişt araqê vexwe, xemrê vexwe. Dibê saet xweş aferim, wer vê dê, rûne cihê xwe. Dibê yek tê, dibê ma ziltu bihî heta zena. Ê yek dibê ma ziltu bihî heta keda. Her yekî yanî ino emelê xwe ê herî baş tiştê kiriye. Dibê yek tê ji wana cêşê wî ne eskerî tê dibê ma ziltu beynehuma beyne reculi we zewcetî heta ferreqtu beynehuma. Heta min hişt dûrî hev bikevin yanî hişt berdê. Dibê dibê feyuclisuhu ala yemînîhî. Wî ser milê xwe yê rastê dirûnênê li cem xwe we yulbisuhu tac. Fe tiştek li cem şeytan baş yanî xweş nîne weke ku neqebîna jin û mêr xirab bibe. Belê rast e. Û xuya yanî hengî encama wê û tiştê ku jê derdikem gelkî mezin e. Taban ji ber ku esar gelek li pey hene. Mal pey xira dibe, aîle dûrî hev dikevin, zarok li pey wa sêwî dimênin. Yekot bê muşerre dimênin. Ev temam netaicin pîs in li pey meseleyê berdanê. Ji ber wilo Xwedê hijê nekiriye welew kiriye şerîet yanî. Mecalek dî el-islah beyne el-efrad yanî ino du kes jev xeyîdî ne herê navbera wan e. Xwedê Teala dibêje wela tec'alullaha urdet li eymanikum en teberru we tettequ we tuslihu beyne'n-nas. Navbera xelkê hûn islahê bela bikin. Ya pey re Îslahun beyne ashabil huquq. Yanî Heqekî hin kal cem. Temamen yanî wextê ku heqî çêbû meselen xîlafek ser erdekî, ser eqarekî, ser tîcaretekî îla axîrî çêbû fe Xwedê Teala dibêje femen xafe min musin cenefen ew îthmen fe aslaha beynehum fela îthme aleyh înnallaha gafurun rahîm. Ev neqebîne. Fe evna di mecalatê islahê beyne weke divê mecalatê islahê ne yanî. Seyda me berî niha jî di nav axaftinê xwe de we got mesela ku yanî hicran em bêjin kontrol ti telefon tune ne tamam dibêjin belî ku niha di nav axaftinê we de mesela ku caiz no dibi Ku mirov hicran bike yan jî berê xwe jê biguhere yan jî gelo çi ew mecalatê ku ca li derfet heye ku ca insan an jî mirov dûr de berê xwe ji hevdû biguhere. Belê taban wek me gotî daîmen Xwedê Teala dixwaze em nêzîkî hev bin naxwaze em ji hev dûrî hev bikevin em yanî kîn, buxd, heqd ev exlaqê nexweş yanî dûrî me têxê. Ema di haletna de Belkî meselen ino zarok aq e. Ne di riya dê û bavê xwe de ye. Yanî mesleha xwe nizanê. Fe dê û bav. Yanî hicreta wî bikin. Belê. Meselen zaroke biçûçke çû yanî giha hevala çixare vexwar. Fedê û bav yanî ji heqê wa ye hicra zarokê bikin. Ji bo çi? Ji bo mesleha wî ne. Belê. Tawa wextê ku ew zarok bi xwe bi xwe yanî bi xwe dihsihê. Wextê dê û bavî na me'dê xwe jê bikin û wecih nedinê de û pêr neşexilin yanî ji bo xatirê vegerê. Fe yanî dibêje îza kana ala masiye yanî însanek ser masiyê bê. û hicra el-hicra hicra wîna li vê dirê caiz e. Meselen yek hevalekî wîna wel'iyazû billah xemrê dibe xwê. Dibêje dibê yanî ez bi te re nameşim heta ku te dev ji vê adeta pîs neberdê. Temamen. Ez nema silavê li te dikim. Li vir baş e. Ev jî dikeve di bin deriyê Yanî texyîr el munker. Ji ber ku hedîsa Pêxember selam men raa minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi fe lem yestati fe bilisanihi fe lem yestati fe biqelbihi ve zalike adaful îman. Fe ev jî ji deriyê texyîr el munker e. Di vir de caiz e yanî. Û û hecr carna baş e ji bo xatirê tu neqebîna doha xwe baş bikî. Çawa waysa? Meselen yanî do birayê hevdû ne ji vxîdî ne. Û yanî meselen ê aîlê êdî birayê wa êdî ew meselen hinek ketin mewdû de û neqebîna wa xwestin islahê bikin. Temamen. Biya xelkê nekirin. Xelk bê wela em jî nema Temamen. mala wel me heram bê îde ku em werin û em silafa wel me heram. Min babil yanî nû. Eywa hicra wa bikin ji bo xatirê vegerin. Xwe vegerin. Eywa ji bo xatirê dîsa islahê ye yanî. Fe di va mesele de yanî caiz e. Yanî mecaletê ku hecr tê de ew xeyt. Pirsek heye dibêje لما الواحد يسوي فتنة بين الزوجين عندهم أطفال وكمان صار طلاق شو مشانها؟ Em ê bersiva wê jî bidin. Çawa bes? Dibêje heger kesek hebe fitneyek di navbera jin û mêr de kiribe û zarokê wan jî hebin gelo ew çawa ye hukmê wî însanî çawa ye? Wellahî wek aniha me gotî. Yanî wek me me doh got çawa şeyatînil cin hene şeyatînil ins jî hene. Rast e. Fe ev îtîbar dibin şeyatînil ins wel'iyazû billah. Û şeytan çima navî bû şeytan? Li'ennehu şetone ey be'ude an rahmetillah azze ve cel. Ev kesê wilo dûrî rehma Xwedê ne. Fe ji ber wilo rehm dilê we de nîne û rehmê bi kesî nabikin. Heta ji watê karê we xirabûn e û dixwazin xirabiyê bela bikin yanî. Belê rast e. Xwişka Diyarî Mihemed li ser weşana zindî jî rê kiriye. Ji xwe ev pirs rojane jî tê bi rastî di derbarê terawîha de yê dibêje erê dibêje cezakumullahu xeyran. Me got wextê ku yanî xem nake di Remezanê de terawîhê xwe bike qeza ser te hebin dikarê ji dervî yanî Remezanê bike ew ne di wextê terawîha de yanî. Yanî keno ew nadibînin fursete eno ez ê 20 rik'eta kim ez ê temamî kime ber qeza de yanî bera wilo hinek himmet ev ev mecala hanê ev wextê hanê ber ji terawîha re bê ji ber ku fedlayê gelek e. Hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam men qame leyletel qedrî îmanen we ihtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbî. Belê. Xwişka Semer ji Nisêbînê dixwaze tevlî me bibe pirsên wên hene dixwest tevlî me bibe elo êvara te bi xêr be kerem bike. Êvara we jî bi xêr. Em ji bo êvara Lêleqedrê em pirsik menê bi ku te. Kerem bike. Kerem ke. Dibê Qedrê em carê min disuhirin. Dibê yanî ez naka mesela şerê Remezanê disuhirin heya dawiya wê. Îja dibê wextê ku bisuhirin yanî dibê em mêş kin, îbadetê bikin, selewata bikin. Carê em nakin yanî em dimînin. Berê me lê sibê ceja rokê dikin û dua meam ji xwe re dikin wekî dijî em dimînin şiyar. Yanî me îbadetê wilo yanî mêş nekin û dua mea yanî wilo çike selewat melewata em venekin çê dibê. Tamam. Pirsek te yê din xwişka delal? Na tu Ser çav. sax bê bimînin bi xweşiyê Ser çav. bê. Spas. Ser çava gelekî bi xêr. Yanî Leyletul Qedr taban me me doh hine pirs hat me got ino Xwedê Teala veşartiye yanî ji bo çi? Hikmetek ino Xwedê Teala nehedidan di şevek tenê de. Ji bo xatirê însan herîs bê gelek şeva rabê. Fe xwişka me dibêje dibê ez her şev em dimênin şiyar. Baş e. Yanî bihêle ew şeva wextê tu dimênê şiyar dûrî guneha be. Yanî mesela mesel televîzyon ew ser mobayl tiştê weke dibê xirab. Bê fêde yanî. Bê fêde. Wextê dûrî va bê wekî dî xwarin bê. Sohbeta weke dibê maliyê te bê, ilm bê, mudareset li ilm bê, xwenda Quranê bê, zikir bê, hemû jî îtîbar dibê înşallah îbadet yanî. Ji ber ku di Remezanê de heta xewa însanê bi rojî îbadet e jê re. Ji ber çi? Ji ber ku dixwaze xwe qewî ke ser taata Xwedê. Telefonek bi me re heye hatî girêdan ser jimara me ya erdê 429 101. Elo êvar baş. Seyda çawa yî? Ser çavê bi xêr û selamet. Seyda Ne'letullah şeytan şeytan bi îrada xwe çêdike anî Xwedê Teala îradê diyê de. Belê. Tenê ev pirsa te ev e? Bes hema ev na te we got kete dilê min de min got bi Xwedê ez ê Seyda re bêjim. Yanî bê Xwedê nikarî tiştê bike şeytan. Ser çava li me guhdar bik ser çava. Ehlen ve sehlen. Ekîd. Belê. Belê yanî ev ev mesele weke bê meselek eqedî ye û meselek felsefî ye yanî Bes ji bo xatirê em yanî mîsal mesela eno yanî şeytan weke dibê ew na innekum la terawnehu Wehuwe yerakum. Belê ew hûn wî nabînin welakin ew we dibînê. Fe mîsalek eno ê ku em wek me gotî yanî şeyatîn el ins yanî însanek wextê ku wek me gotî evê ku niha pirs kir eno wela diçe neqebîna jin û mêr xira dike ji bo we dûrî hev bikê. Taban nefsa yanî mîsalê ye sewan şeyatîn el ins bê wela şeyatîn el cin bê yanî pirsa birayê me eno bi xwe dikê wela bi Xwedê dikê. Taban çi tiştê heyî îrade bi Xwedê ye yanî însan nikare nefesekî bibe illa bi Xwedê gavekî bavêje illa bi Xwedê yanî tifa xwe da qulpênê illa bi Xwedê welakin Ew însan dibe sebeb. Wek meselen hadisek çêbû, yanî Xwedê negotiye here meselen suretê sureta xwe zêde ke here pêl yekî bike ew her hadisekî çêke. Welakin bi îrada Xwedê ino yanî Xwedê pê zanê, bi ilmê Xwedê pê zanê û û bi îrada Xwedê yanî bi qudreta Xwedê ew însan karê yanî meselen vî tiştî bike. Welakin îxtiyar ewî îxtiyar kir ino ev islûbê ha. Ew ewî wî îxtiyar kir herê Filan emelê ne baş bike. Herê meselen şeytan jî nefs el emr. Herê xirabûnê bike yanî. Ema wextê ku Xwedê Teala nexwaze nikarê bike ekîda. Temamen. Ti pirsê din telefonê dijî neman Seyda heger tiştek hebin û zêde bikin jî Talîkê yanî hedîsek Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje dibê sahabî dibêje dibê dibê Pêxember aleyhî selatû weselam Dibê carekî keniya. Heta bedet senaya weke dibê wilo dinanî xuya kirin. Dibê rabû ji me re bû fudûl me got ya Resûlullah me lezî yudhikuke. Got got îthnanî min ummetî. Taban Pêxember aleyhisselam wextê tişkî dibêje Xwedê Teala şanî kiriye weke meşhed hatiye ber çavê wî na dîtiye û wê bêje. Dibêje îthnanî min ummetî. Dibê yekî zulm li yekî kiribû. Dibê roja qiyametê tên. Dibê ê mezlûm dibêje Xwedê Teala. Dikevine huzûra Xwedê Teala de. Yanî Xwedê Teala roja qiyametê heqê kesî heta dibê peza ya kol heqê wê ji peza stir here nahêlê. Wextê ku zulm bitrîtî lê kirbê yanî. Fe dibêje dibê ya Rebbî tu heqê min ji filan kes bistêne. Heqê min xwariye. Dibê Rebbil Alemîn dibêje wî êdî dibê heqî bidiyê de. Dibê ya Reb hesenatê min neman. Ji ber ku wî wî rojê wek me gotî pere nînin, umlê nîne, bi hesenata ye û bi seyîata ye. Dibêjiyê de dibê ê dibêje ê mezlûm dibê ve hesenatî nemane. Dibêje ya Reb bererajê gunhê min nexwe. Wextê ku hesenat nînin ya wilo ye yan tê hesenatê xwe bidê xeyrî xwe yan tê rajê gunhê xeyrî xwe. Roja qiyametê teamul bi vî bi vî şê bi vî awayî ye. Dibêje ya Reb bererajê gunhê min. Dibê Rebbil Alemîn dibê dibêjiyê de dibê. Ka ji xwe re li jor meyzêne û li dûr meyzêne. Dibê wilo di meyzênê heta çavî dibînê nezera wî ne, di meyzênê xaniyê qubê wa ji zêr û weke dibê bilokê wa zîv û dar û xweşî û ni'met û cennet e yanî. Fe dibêje dibê ya Reb dibê li eyî nebiyyin hâzâ ew li eyî melekin hâzâ ew siddîqen hâzâ dibê ev ji kî re ye yanî yekî Nebî ye, ka ev kî ye, şehîd e, sidîq e. Dibêje, Hâzâ limen yemliku themeneh. Dibê ev ji wî re ew kesê ku heqê wê karê bidê. Dibê ya Reb, ma qey kî karê heqê vê qasî bidê? Dibê tu karê. Fe dibê ez çilo karim ya Rebî çilo? Dibê bi efwike an exîke. Ku tu birayê xwe efw bikê, Xwedê Teala wê vê bidê te. Fe Pêxember Sallam li vir gotiye, ser mijara me gotiye, Xwedê Teala roja qiyametê neqebîna xelkê islah dike, neqebîna însan heta li wir jî. Li wir jî. Fe neqebîna xwe islah bikin. Pêxember dibêje eleyhîsselatu weselam. Fe wextê wilo dibêje, yanî Xwedê Teala dibêje te bes tu birayê xwe efû bikê ev hemû ji te re ye. Dibê ya Reb me ew efû kir. Wextê ez ev ev ceza ji min re ye. Me ew efû kir. Xwedê Teala dibêje, Dê dê bi destê birayê xwe bigire û her du bikevin cennetê de bi rehma min. Maşallah, subhanallah. Fe Xwedê Teala me bike ji wa kesê, Allahümme ec'alna minellezîne yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehsene. Yanî Xwedê Teala dilmaniyê û nexweşiyê û xeydê neke nav bera kesî de yanî Xwedê Teala me tev de islah bike û me hîdayet bike. Amîn ya Reb. Guhdarên delal, şopînerên me nî hêja rojane li benda me bin demjimêr 5 û 10 deq bi dema Qamişlo xelekek nûh hetanî heyva rojiyê tevdî em li bin xizmeta we de ne. Çirûskên rojiyê Wamadat Remedaniyê ji xwe ev bernameya hanê bi alîkariya Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Camîya Farûq digel duayekê digel Seyda de em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve efdalus salati ve etemmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme teqebbel minna salavatena ve siyamena ve qiyamena ve cemi'a taatina ve ec'alna ya Rabbena min utaqai şehri Ramazanel mübarek. Allahümme a'inna ala's-siyam ve'l-qiyam ve gaddel basari ve hifzil lisan. Allahümme fi haze'ş-şehril kerim a'tiq fihi riqabena ve riqabe abaina ve abai abaina ve ummina ve ummahatina ve akhina ve akhawatina ve asdiqana ve meşayihana ve men istawsana bid-dua a'tiq riqabena cemi'an minen-nari salimin ve edkhilna'l cennete bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme inna nes'eluke hubbeke ve hubbe men yuhibbuke ve hubbe amelin salihin yuqarribuna ila hubbik. Allahümme atina fi'd-dunya haseneh ve fi'l-ahireti haseneh ve qina azaben-nar. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا المستمعين ولأخواتنا المستمعات ووالديهم ولسائر المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب للدعوات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.